Niha jî dora wê jina ku min di destpêka bultenê de ji we re behs kiribû hat. Sal 1885 yanî berî 137 salan ji xwe re hesab bikin. Keçeke Kurd di wê salê de li Amerîka bawernameya bijîşkiyê, doktoriyê werdigire. Navê wê keça Kurd jî Sebat Îslam Bolî ye. Keçeke Sûrî bûye, Kurd bûye, Cihû bûye. Dema ku ew li Amerîka bawernameya doktorî jî distîne, li gelek welatan mafê jinan yê xwendinê jî tune bûye. Hesab bikin. Tew li Amerîka mafê jinan yê dengdanê tune bû, hîç tune bû. A di wê demê de, di wê serdemê de, yanî berî 137 salan ew keça Kurd li Kolêja Bijîşkî ya Jinan li Pennsylvania dixwîne û dibe yek ji yekemîn doktorên jin li seranserê cîhanê ku bawernameya pijîşkî bi dest xistibe. Wêneyeke Doktora Sebat ku bi cil û bergên Kurdî li gel hevalên xwe yên xwendinê girtiye û li çend cihan jî hatiye weşandin, wiha kir ku hevkarê me Diyar Kurd e li Amerîka serpêhatiya wê keçê bişopîne bike fîçer. Doktor Sebat kî ye? Belkî hûn meraq bikin. Di tomarên zanîngehê de navê Doktor Sebat weke Sebat Îslambolî hatiye tomarkirin. Navê welatê wî jî weke Sûriyê hatiye binavkirin û ji bajarê Şamê bûye. Cil û bergên Doktora Sebat heman ew cil û bergên Kurdî yên hinek jin û keçên Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê li xwe dikirin ew cil û berg bûn.